Dîmen ji Newroza Şirnexa Bakurê Kurdistanê ne. Polîsekî Tirkiye cûre şekirekê li ser zarokan belav dike. Dimdik ayaktayız. Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ya Enqerê Mansûr Yavaş ku xwedî paşxaneke netewperestiyê ye, daxwaz kir ku hêzên ewlekariyê heman miameleya li Şirnexê li gel xwepêşanderên li Stenbolê jî bikin û êrîşî ala Kurdistanê û nirxên Kurdan kir. Doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken. Li cihekî rojhilat dema ew alayên ku li gorî min kincik in dihatin hejandin, me di Twitterê de dît polîs şekirên pembo didin kesên çûne wê mîtîngê. Ez ji hêzên ewlekariyê daxwaz dikim ku heman miameleya li wê derê nîşanî van ciwanên li vê derê jî bidin û şekirên pembo li ser wan jî belav bikin. Demokrasiye, laik ve sosyal hukuk devletine sahip. Sivkatîkirina bi ala Kurdistanê karvedanên xelkê Bakurê Kurdistanê û siyasetmedarên Kurd li pey xwe anîn. Parlamenterê dem Partiyê Sînan Çîftyurek bi riya Rûdawê bang li Mansûr Yavaş kir ku lêborînê ji Kurdan bixwaze. Serê de em wê helwestê, wê gotinê bi tundî şermezar dikin. Wek hek her mîletekî, mîletê Kurd jî xwedî ala xwe ye. Wekî her mîletekî çawa ala wî mîletî ji bo wî pîroz e, ala Kurdistanê jî ji bo mîletê Kurd aleke pîroz e. Em banga Mansur Yavaş dikin. Em dibêjin ki çawa tu li ala xwe rêz digirî, ger tu ala mîletê Kurd jî rêz bigirî, rêzgirtin bigirî û li mîletê Kurd re tu lêbirûna xwe bixwazî. Mansur Yavaş piştî Ekrem Îmamoğlu bû berbijêriya postê Serokkomariyê duyem navê CHP'ê ye. Parlamenterê dem Partiyê yê Kocaeliyê Omer Faruk Gergerlioğlu jî ku bi xwe Tirk e, li ser hilbijartinan peyameke zelal da Yavaş û got, Mansur Yavaş li qusûrê nenêre, Kurd deng nadin te û ji niha ve dest jê berbijêriya Serokkomariyê berde. Gotinên Mansur Yavaş li ser medya civakî jî bûn sedema nerazîbûnan. Beşeke zêde ya bikarhînerên Kurd bi belavkirina dîmenên Ala Kurdistanê bersiva wî dan. Baroya Wanê jî di daxuyaniyekê de ragihand ku ew dê derbarê Mansur Yavaş de gilî tomar bikin. Ferdî Sak, Rûdaw.